ناوچە ماردینê قوسەر li ser sînorê Sûriyê û Berûyê navenda navçe û Dorawê dewrûber û şînahî pir hin dikin. Lê herêma Xursê ku nêzî 20 kilometre dûrê Qoserê ye, ji 12 gundan pêk tê bi dehl û şînahî, kanî û newalên xwe bi nav û deng e û ji bo xursiya jî havîngeh e. Ji Mêrdîn, Qoser û navçeyên derdorê Xurs hem ciyek bînvedanê hem jî bi fêkî û tutuna xwe deverek jênegere. Ji gundê Ezêr, Ridvan Aslan dehla xwe kiriye xwaringehek û di hewz û newalên baxçe de masiyan xwedî dike. Malbatên ku ji bo bêhnvedanê tên li bin siyadaran û ser textên di nav avê de wextên xweş derbas dikin û masiyên ku Ridvan li ser agir çêkiriye dixwin. Zarokşiyê xwe bi ava hewzê ji germahavînê hênik dikin. Ev her du xuşk tevî mêvanên xwe hatine baxçê Ridvan ku jê re dibêjin bihuşta veşartî. Em raziyên hewaltiya xwe tên hewaltiya xwe li bir dikin. Kêfa xwe û zarokê xwe dikin, firavîna xwe dikin, miğrib em derin. Qel gundê ve şînkaya we tune ye? Na şînkaya we rê tune. Xweş ji bo kêfa zarokê xwe em tên, li gundê me av tune yî, şînkayî tune yî, ji bo zarokê xwe em tên. Ji bo avê kevin. Ridvan jî we behsa baxçê xwe ê di nav dehla xwe de. Ji bo darûberê şênkaya wê heyî, yanî em karin bên Xurs çawa Tirkiye Antalya ku heyî ji Mêrdîn jî re Xurs wek havê Antalya Tirkiyê. Yani cîkî taybetî ku wê wanî heyî şênkaya 10-12 gund şênkaya wê ava wê pir ji ber havî divan demê talîn jî di ev tesîs û cêr û nişinê û mekan hatin çêkirin. Millet artık bir rahatî karî bê berê ew rahatiya bêlê rûnê millet tune bû. Yani ji teref Xursiya di qedexe dikirin nediştin însan bên ji wê şênkaya ji wê ava fayda bikin. Yalnız naka ev tesîs giçey bûne ew ê fayda çêbûyî hinkî li însanê me karin bên vay naka hinek insanê me hatin wextê xwe derbas kin heta Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Xurs.